Saît Tek, Hûn çima roj baş, Azadiya Welat de hûn çima manşetê vedişêrin, ev tiştekî ne baş e, eger hûn di rojnameyên din de manşeta bixwînin û Azadiya Welat de manşeta nexwînin, hûn çima li wê derê rûniştine, em we şermezar dikin. Birayê delal, em li ser her rojnameya her manşetî naxwînin, tu baş bala xwe bigê, li ser pênc rojnameyan belkî du me du manşet xwandiye, ew tiştên ku zêdetir bala we dikişîne, em wana dixwînin, em gelekî spas dikin ji bo vê rexna te jî. Birakê Yunus, te gotiye tu van tiroziya nas dike, Xwedê kir ku tirozî heye, ecûr heye îsal bi rastî jî halê cotkaran ne tu hale, perîşanî ye ji ber ku ev qeşaya ku li tîtik û kulîlkê dara xist gelekî bi rastî jî rewşa wan xistiye zorê. Silav û rêz birayê Mihemed te ev tirozî kitî nas kirin evên ku derê ne gotiye evê şoriş baha midyadê ne te ew hîç bi nanê tenûrê û dewê cemidî xwariye gotiye ka ew tirozî bila bên ser ekranê min nexwariye tena serê xwe me ewqarî li midyadê kîlo bi du milyona dihat firotin par îsal îşallah piçikekî baha bibi lewra cotkar bi rastî jî perîşan in ji nav erda tenê ecûr û tirozî derdikeve ji xwe ew fêkiyê dara ji ber ku Qeşa li tîtika xist, ji ber ku qeşa li kulîlka xist mixabin birayê Yunus Stenbûlê nizanim hayê te jê heye, cotkarên Serhedê cotkarên Batmanê van rojan di nav aciziyê de ne. Temaşevanê ja çend deqê me ma em dixwazin di siye peyamên ku we ji ser Twitter dengê sibê, Facebook dengê sibê, dengê sibê et trt nokta net nokta tr ji me re şandiye em bînin ser ekranê. Yusuf Şirneqî sûretek pîrikekê ji me re şandiye hejikê xwe avêtiye pişta xwe lempa wê destê wê de ye. Pîra 70 salî mirin xweştir e ji vî halî gotiye mezinê me ka rewşa wê jiyana wê bila bê ser ekranê, pîrejin û kalemêrê xwe ji kerema xwe tenê nehêlin, ew stûna mala me, stûna eşîr, hoz û êla me ne, li wan xwedî derkevin, ev sûretê gelekî xweşik em gelekî spas dikin. Leyla Dilgeş jî peyamek şandiye, sûretek şandiye xwişka Leylayê, hayê me jê heye, em li hêviya 23 yê vê mehê ne, Rojbûna zaroka te ne nebê me ji bîra kirine, me veşartiye sûreta te ew zarokê delal em ê bînin ser ekranê. Valî Urmiyê, Silav birayê Mihemed ez walî li Urmiyê. Te niha pirsîbû li Urmiyê Îranê roj çawa derbas dibe? Gotiye min xwest ez bêjim ku li Urmiyê hewa pir germ e û rojî girtin jî zehmet derbas dibe. Sûretê xwarziyê xwe jî ji me re şandiye. Niha genim dikuti îşallah sibe hazir e. Tamam ser çava wela bê ser ekranê em gelekî spas dikin xortekî gelekî şêrîn ji Rojhilatê Kurdistanê zarokeke Kurd Xwedê pêşeroja vî xortî ronî bike em bêjin em berdewam bikin Facebook dengê sibê Kral Ahmed ev jî ez im Ehmed Conkî silavê min ji we re hene ez çavê te maçî dikim hûn her serkeftî bin gotî em gelekî spas dikin birayê delal Emrah Öç, Ew birayê min navê wî Berat e, gundê Batmanê li Alavê, silav û rêzê xwe ji te re hene gotiye, bila ew xort bê, li gundê we av diherike, ceyrana we qut dibe, ji kerema xwe tu karî wêna jî ji me re bêje. Emrah Öç, Eval no, xarzî hazir be, em bînin ser ekranê. Belê, bila bê ser ekranê wê çaxê. Em gelekî spas dikin, nav hêşînayiyê de ye, av diherike, ez bawer dikim ku av tune bûna, ev hêşînayî li Alavê, li Batmanê çênedibû. Em gelekî spas dikin. Silaheddîn Nuhoyî helbestek ji me re şandibû, gotiye, Silav û rêz birayê Mihemed, Xwedê rojî û nivêja misilmana qebûl bike, min nivîsa xwe ji te re şandiye, ez hêvîdar im tu bi temaşevanên bernameya me re parve bike, gelekî balkêş bû helbesta te, em ê bavên ser Facebooka xwe jî xelkê bajarê Urmiyeyê ji Rojhilatê Kurdistanê me temaşe dike, em gelekî spas dikin. Serdar Harkî, Silav kekê Mihemed ez Serdar Harkî li Herêma Kurdistanê li gundê Gilênayê hêviya serkeftinê ji bo te û hemû xebatkarên TRT şeşê dixwazim meha Remezanê 11 roj ma wekî tê zanîn Şêx Mustekîn sûreteke gelekî heval wê sûretî hazir bikin dusye gotina divê el ser bêjim vê derê ez ê zimandirêjiyê bikim Silav roja te bi xêr be kekê Mihemed tu çawa yî ez gelekî baş im heya ku me ew sûret dî Ji kerema xwe tu kari tiştekî ji xalê Hesenê Qesrî re bibêje bira ji bisîkleta min dakeve û ew çixara devê xwe jî bila bavêje. Tişt nabe, deqakê bîne ser ekranê, xorteke ku ji mezinekî re dibêje digel ku qedexe ye em vî sûretî tînin ser ekranê, Xalê Hesen tu çima li bisîkleta vî xortî siwar dibi, tu çima di wê çixarê ji devê xwe navêji, tu nabi nimûneyek baş, mînakek baş bo zaroka. Saet heşt û nîva me dest pê kir, saetê me hat ser de kem çarikekê, piçikekî ser êşandin me ji we re çê kir, em gelekî sipas dikin. Temaşevan êşa sibêhê em li hêviya we ne saet heşt û nîva bi gotina birader strana lorkê lorkê em ji we xatir dixwazin.